Me îro di nava weşanên xwe yê zindî jî ji we re ragihandibû ku şandeyek ji Rojavayî Kurdistanê bi taybet Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û Endama Fermandariya Giştî ya YPJ Rohilat Efrîn vê gavê li Brukselê ne, dê li wê derê beşdarî civîna Parlamentoya Yekîtiya Ewropayê bibin. Yanî wê bi mijarên girîng bi taybet derheqê rewşa Rojava û Sûriyê de li wê derê hazir dibin. Helbet her du kesayetên Kurd yên ji Rojava li wê derê civîneke çapemeniyê li dar xist tê de behsa rewşa vê herêmê bi giştî kir. Îlham Ehmed bi taybet behsa gelek mijaran kir û got, Ji bo parastina mafê Kurdan di destûra Sûriyê de ew vê gavê dixebitin ji bo ku mafê Kurdan têkeve destûrê de. Her wekî piştrast kir û hişyarî da, eger mafê Kurdan û yê pêkhateyên din di saziyên hikûmeta demkî de neyên pêk anîn ew ê rewş gelekî aloz bibe. Yan jî mafê vî gelî hatine binpêkirin. Ji bo ku ev gel bibe xwedî maf, di destûra Sûrî de mafê wan misoger bibe, şopdarê vê bana herî zêdetir piştgir bana, yanî piştgir bin heta ku çareseriyeke siyasî giştî di hundirê Sûrî de pê. Êrişek çêbûye, yanî li ser Kurda êrişek çêbûye. Ev êriş em wisa hesab dikin ku êrişeke li ser demokrasiyê çêbûye. Saziyên dewletê di hundir herêmê de rê vebûye ku xwe bi cî bibin yan jî entegrasyonek di vê çerçevê de pêk were, di warê leşkerî de, di warê ewlekariya hundir de, saziyên sivîl de van gava tên avêtin. Her çiqas ku astengî henin, pirsgirêk henin, van pirsgirêkan hîn jî yanî bi çi şêwazî wê çareser bibin em hîna jî di nav danûstandina de ne. Lê li kêleka wê xîtaba ku rê li pêşiya şer vekê dewam e. Mijarê destûr, di destûr de pêwîst e mafê Kurdan misoger bibe, beşdarbûna Kurda yanî komîsyoneke ji bo nivîsandina destûreke Sûrî Kurd tê de beşdar bin ev ya wek tiştekî pir girîng e ku gerek pêk were, ev ya pêk nehatiye. Beşdarbûna me ji saziyên dewletê re, beşdarbûna Kurda, Temsîla Kurda di saziyên dewletê de, wezaretên dewletê de ev ya çênebûye. Ev ya mijareke girîng e. Emrîkî heta bi niha wisa diyar e, biryara xwe dane wê ji herêmê vekişên. Derdikevin lê piştî derketinê hînge destûra Sûrî çênebûye, hînge Sûriyeke nû nehatiye avakirin. Yanî şûn wê de ê wê çawa bibe, çarenûsa Kurda wê çawa bibe. Herî kêm pêkhateyên ê ku li herêma me jî jiyan dikin. Li di vî warî de ew henin yanî hîn garantî tune ne. Ji bo vê em hatine vê derê yanî hinek hevdîtin dikin, hinek civînan çêdikin. Di van civînan de em dixwazin deng bi dengê xwe bigihînin ku ev yanî entegrasyona ku çêdibe dibê garantiyê wê hebin yanî garantorê wê hebin. Hîn jî nêzî 180,000 Kurdên ê ku hatine penaberkirin hene, hemû li Cizîrê ne. Nêzî 118 dibistan hemî xwendekar hemî xelkên penaber tê de ne, nikarin vegerin warê xwe û ew dibistan jî sekinî ne, jiyana xwendekara jî sîstema xwendinê jî yanî di vî warî de darbe xwariye. Ji bo wê jî me me bi hev me li hev kiribû ku pêwîst e xelk vegerin yanî bi bi mekanîzmakê ve girêdayî xelk karibin vegerin lê ev gava jî hîn pêk nehatiye. Em vê jî.